Dahol û zirnaya kurdewarî lê ev ne dawat e. Belku ev e keyf û xweşiya berdan û azadkirina hindek hirçan e. Evêrê serê çiyayê Gare ye. Şeş hirç înayne da ku di nava sirûştê vê deverê de bihêne azadkirin. Yên ku bi vî karî rabûyîn bêjin, ewan divêtin ku ev cûrê giyanewerê kêm wêne di nava çiyayên Kurdistanê de mana wan a ya berdewam bîtin. Ji ber vê jî daxwazê ji welatiyan dikin ku ev hirçê di bê zerar neêşînin belkû çavdaneka baş ji bo wan bikin. Em gel birayê xwe yê pêşmerge û pêşmergê cîngehê jî û hemî xwebexş û heval û dostên me em hatîne ev rova şeş hirça azad kirin serê çiyayê Gare. Merema me pê ew e em jîngehê xwe ciwan kein, zengîn kein bi ajalê Kîvî, Hirçê di me beref nemanê ne me divê zêde keyin. Ev e ew. Sipas bo her kesekê beşdar bû gel me de memnûnê hemiyan e. Nike hewedî du hirçê di me hema tiştî ewîdiyê çûne nav xelkî û dizivirîn. Tiştek kir xwe tiştek nekir. Yanî bes tu zararê lê neke ew zararê naket. Ev e mala dayê di mezin bûyîn. Te bi şûla ravê de mirov rabî ne? Di demê berdana van hirçan de Hejmareka êkcar zora welatiyan keyf û xweşiyeka zêde ji azadkirina wan dît. Ev dîtina jîngehparêz û saziyên parastina mafên ajalan, van karan giringiya xwe ya taybet heye û ji vê baştir jî ew e serperiştiyeka baş ya van hirçan bête kirin da ku ev cûrê giyanewerên kêmwêne li Kurdistanê ber bi zêdebûnê ve biçin û ji birsan de nemirin. Bi rastî pêngaveke cihê xwe de ye, pêngaveke cihê destxweşî ye. Yanî bes bi rastî xaleke yanî ji vê bazinê gelek gelek ya naqis e ew jî dibêjinê merakis îadet tehîl anku ev heywana te têxsîr in, ev heywana te li baxçê digarane were an jî li mala dijiyan. Pêngaveke can e bes heke eleqel salekê yan şeş heyva bêne bin çavdêrîkirin yanî mirov dest nîşa bidet bêhna mirova tê neçît, xanê bo veşêrît, kîvya tê nîşa bidet da bişin yanî xwe necat kirin an jî xwe parêzin nav jîngehê de wekî hemî heywana tê dît. Ev ne cara yekî ev cûrê giyanewerên kêmwêne li vî cihî têne azadkirin. Belku ji beriya du salan jî ji aliyê heman kes ve du hirçên dî hatibûne azadkirin ku piştî zanê di niha de zêde bûyne û hejmara wan bûyne çar hirç. Di gel van her şeş hirçan de jî di niha de bi kêmî 10 hirç li Çiyayê Garey têne dîtin ku ev jimareyeke baş e ji bo parastina giyaneweran di nava sirûştê Kurdistanê de. Di heman demê de welatî û geştyar jî bi dîtina hirçan di nava sirûştê Kurdistanê de kêfxweş û dilxweş dibin. Mesûd Mihemed, Kurdistan 24, Duhok.